Belê. Silav, dengbêjên hêja. Mamoste Kazo û hevalê wî ya. Hûn xêr hatin, ser çavê min, ser serê min hatin. Silav, mêvanê me yê qedir bilind. Hûn jî xêr hatin, ser çava ser sera hatin. We hemiya silav dikim. Îro em ê gudariya dengbêjê xwe bikin. Her dengbêjên me mîna Herodot in. Gelê Kurd dîroka xwe dengbêja hîn bûn. Îro em gava behsa çanda Kurdî bikin serî de çanda dengbêjiyê gerekî were bîra me. Bi hezar salan êş û keder, şîn û şahî, dîlan û xebat, şer û pevçûn bi dengên dengbêjê hatin gotin. Dengbêj û kilam bûye hafiza gelê me Kurda. Ji bo me dengbêj hem helbestvan in, hem stranbêj in, hem civaknas in, hem jî dîrokvan in. Îro dengbêjî tune bûya haya me ne Derwêşê Evdî ne jî Siyabend û Xecê hebû. Dengbêjan gelek mijar kilamê xwe de anîtin rojavê. Kilama Ferzende Beg, Dengê Reso û Şakiro behsa serhildana Agriyê dikir. Hin caran dengbêjan bal kişand ser belengaziyê û feqîriyê jî. Gotina Evdalê Zeynikê, Mirin çêtir ji feqîriyê bi dengê Karabetê Xaço gihîşt me. Di çanda dengbêjiyê de keda dengbêjên jin jî gelek e. Wek dengbêj Gulê, Eyşe Şan, Fatma Îsa, Sûsika Simo, Eslika Qedir bi dehan jin bi rêya dengbêjiyê daxwazên jinan anîn ziman. Dengbêjî jî wekî ziman û çanda Kurda rastî zext û qedexekirina dewleta Tirkiyê pir dît. Piştî ku Komara Cumhuriyetê hat avakirin, Kurd nehat qebûlkirin. Zimanê me, dîroka me, çanda me hat înkarkirin. Ser zext û înkarkirinê dengê dengbajan, dengbêjan hat qutkirin. Şevberg bê kilam û bê çîrok man. Dengbêjan bi dizî malan de cîvat kom dikirin. Bi dizî şevberg çêdikirin. Gelê Kurd bi awayekî veşartî radyoya Erîvanê gudar dikir. Em piçûk bûn, bav û kalê me ditirsiyan ku radyoya Erîvanê vekin gudarî bikin. Xwestin hafiza gelê Kurd tune bikin. Lê ne Kurdan ne jî dengbêjan rê nedan wana. Boyê dengbêjê me pir spas dikim boyê van rojan. Hêvî dikim pêvajoya aşitiyê ser bikeve, divê Tirkiyeyê de şerma sedsalî xilas be. Bila êdî nasname, çand û zimanê kurdî bê qebûlkirin. Vir şûnda navê Evdalê Zeynikê, navê Reso, navê Şakiro, Zahiro, Huseyno, Sîsika Simo, Zadîna Şekir, Kavîs Axa, Feyziyê Rizo, Cemîl Horo, Mihemed Arîf, Egîdê Cimo, Eyşe Şan, Karabetê Xaço, Miradê Kîno, Silo Qiz, Dersimî, Bakî Xido, navê sedan dengbêjan wê li ser axa welatê me, ser axa Kurdistanê bijî. Barê serê milê me jî Barê serê milê me jî heye. Boy me gişta ra viya dibêjim, gere em jî riya çanda dengbêjiyê vekin, wana xadî derkevin. Dengbêjiyê neslên nû ra, zarokê xwe ra gerekê em bidin naskirinê. Gere em malê dengbêjan her derî vekin. Bar vî alî de jî bar dikeve ser şaredariyê me. Mala we ava. Hezar car spas dengbêjê me ra. Deng û awaza we bila her tim ser Kurdistan bijî. We hemiya spas dikim. Me hemiya ra serkeftinê dixwazim. Aşîtî hatiye welatê me. Lazim e em yekîtiya xwe xurt bikin, li vê aşîtiyê xweyî derkevin, yekîtiya xwe xurt bikin û aşîtiya xwe û serokê xwe û gelê xwe xweyî derkevin. Çimkî me mafê kesî, zimanê kesî qedexe nekiriye. Em xweyê mafê xwe ne. Lazim e em zimanê xwe xweyî derkevin wekî gelê dinyayê bi rûmet û jiyanekî azad jiyan bikin. Û ez dirêj nakim û gelek spas ji bo guhdariya we teva, ji bo dengbêjê me jî spasiya wan dikim. Onurlu bir barışı hep birlikte inşa edebilmek için toplumun tüm kesimleriyle buluşabilmemiz, derdimizi anlatabilmemiz, bu coğrafyanın barışa her zamankinden çok ihtiyaç duyduğunu anlatabilmemiz, görebilmemiz gerekiyor. Sadece sanatçılarımızla değil, Alevilerle, Kürt halkıyla, kadınlarla, işçilerle, emekçilerle bu coğrafyada barışın acısını çekmiş tüm kesimlerle buluşmak, anlatmak gerekiyor. Ve aynı zamanda demokratik toplumun inşası için tüm toplumsal kesimlerin bir arada mücadele etme azmini kenara bırakmaması gerekiyor. Çünkü biz mücadele ederek bu noktaya kadar geldik. Bir müzakere aşaması varsa bu mücadeleyle olmuştur ancak bu zamana kadar mücadele eden ve bedel ödeyen bütün yoldaşlarımızı da ben tekrar selamlamak istiyorum sevgili arkadaşlar. Onların sayesinde bu noktaya gelmiştir bu mücadele. Ancak bitmedi, devam ediyor. Müzakerenin yanı sıra mücadeleyi de, sokakta olmayı da, bir arada olmayı da, DEM Parti fikriyatında buluşmuş olan bir arada durmayı da mutlaka sürdürmemiz gerekiyor. Hey.